İsal jî li Diyarbekirê navnîşana şahiya pîrozkirinê ya heştê adarê roja jinên ketkara cîhanî qada îstasyonê bû. Di qada îstasyonê de bi organîzatoriya platforma jinan a Diyarbekir mîtîngek hat didarxistin. Di mîtingê de peyamên jinên aktivîst hatin xwendin û tundiya hember jinan hat şermezarkirin. Parlamentera HDP'ya Êlihê Ayşe Acar Bajaran jî axaftinek kir û balkeşand ku li hember hemû bang û hewildanan tundiya hember jinan bi dawî nabe û tawanên hember jinan jî bêseza dimînin û amaje kir ku eşkenceya ser jinên girtîgehan de jî didome. Navbera Badima de ji salê pêşiya salê heya îro em hindik çil û neh jin bi tundiya mêr hatî qetilkirin û dîsa çil û neh jin bi şüphe jiyana xwe ji dest daye. Em baş pêzanin ev tundiya gol ser jinê a go her rotê zêde kirin. Qetiyamê jinê politikin. Eşkıyadarî roja mecildan Tecna zinaye jinî demokrat Şahî û gober ilan û mizgîn Eşkıyadarî jinî demokrat. Ji zarokan heta mazinan jinan bi cil û bergên rengîn ên Kurdî berê xwedan qada îstasyonê û bi govend û şahî û bi dirûjmeyan heştê adarê pîroz kirin. Beşdarê mîtingê bang kirin ku bila zilma li ser jinan rabe wek hevî pêk were û pirsgirêk bi aştiyê werin çareser kirin. Mesaja min ji bo roja jina bira jin kin azad bin, bira bindestî nibin, bira mêr çawanin bira jin jî werenin Gıcê jina jê mêra pirtir e, bira viya zanin lê var kirin. Em barişê dixwazin, em viya dixwazin ji dewleta xwe ji her kesî. Em barişê dixwazin, em xuşk û biratiyê dixwazin, em xuşk û birê hevin. Biraderê hepsû zîndana bidin ser piştê daha bes e. Yani daha em derd vî derdê em daha hewkarin bikişînin. Em viya dixwazin yani. Di dawiya mîtinga heştê adarê roja jinên ketkara cîhanî de komên muzîkê û muzîkjen derketin ser dike û koma muzîkê Koma Sorjiyan û muzîkjen Ayfer Düzdaş stranên xwe gotin. Beşdaran jî heta dawiya mîtingê govenda xwe gerandin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir. Qîza çerkez hatune, hatune were rûne, çavreş deste min bigire, were mala merûne, esmer deste